Her kes bi dilê xwe şa ye, loma dinya ava ye. Bînerên ezîz dema wan xweş bê. Em ê jî bername xwe çê bikin, ava bikin li gundê Momana Ezo. Kesayetekî vê gund ava kirî, ev dar jî li vir çandiye. Berê hemî em bêjin peyê vê gundî, mêrê vê gundî dihatin vir û diniştin, jinê vê gundî, zarok, her kes dihat ber vê darê. Lê em ê derbas gund bibin, em dixwazin ew bi xwe behsa xwe bikin. Kê gund ava kirî, navê wî çi ye? Em ê ji nîz de nas bikin, lê çar gund li vir hene bi navê Mûmanê tê naskirin. Em gundê nihanê jê re dibêjin Mûmana Ezo. Dikevê Rojavayê em bêjin bajarê Kobanê. Kerem kin em bi hev re nas bikin. Ay destê te sax be, te çay jî ji me ranî? Ay bijî ji te re ka dê kerem guher rûne. Em lê viyê te sekinî bî me got ka tu werî em dest bernameyê xwe bidin. Çawa tu baş e? Baş e. Sax be. Navê te bi xêr? Celîla Mihemed. Tu ji gundê Bûka gunde? Bûka gunde. Tu ji ku derê? Kobanê. Ji Kobanê bi xwe? Erê. Tu ji kujan eşîrê? Eşîrê min Qeriş in. He, ser çavê min. Em were ba te jî. Ji xwe îro çarşembe jî. Erê. Ne? Erê. Tu karî xwe bidê naskirin, temaşevan te nas bike? Erê. Ez Ebdulselamê Xeyrî Sûfî Qosê me, ji Mûmanê Ezo me. Erê, ser çavê min. Ser çavê te sax bin. Ev jî zarokê we ne? Vana zarê kurî min in. Erê. Zarê Mihemed in. Navê xwe? Ew jî navê vî navê min e Ebdulselam e, navê vî jî Kawa ye. Kawa. Zarê kurî min in. Xwedê bêlê. Kijan mezin ji wan? Vaya Ebdulselam mezin e, va jî çûktir e. Xwedê bêlê. Xwedê bê wan re bê. Temaşevanên me ji xwe em hatine niha ji bo mijara me jî çi bû? Îro çarşem e lê di çarşemê de gelek em bêjin nexweşiyê bi destan rehet dibin ya jî ziyaret ya jî em bêjin gelek nexweşî ji ber ku berê de ev çanda Kurda ye taybet em bêjin di çanda Miletê me yê ezdahî de ye. Bîr û baweriya wan di çarşemê de. Ji ber wê jî em hatin cem apê Ebdilselam. Tu mûristanê dibirê. Erê. Ne? Erê. Ê ka ev teşkê girt. Niha em ê jî piranî ev kar, karê em ê jî nexweşiyê bi desta rehet dibin, ji bavpîrê xwe digirin. Erê. Ne? Erê. Teşkê girt. Min ji yekî ji mezinê me yê gund bû, yanî ew jî hesabeke apê me bû, nêvî xwe Hesên Ehmedê Eyşê bû. Îsanekî xwendî bû. Wê wî zemanî de yanî xwendî bû, Quran xitim kiribû, xoce bû, zana bû. Wayî dibirîn, ez jî çûk bûm di 85 de, 86 de. Wayî dibirîn, em jî çûk bûn, ez li ber wî diçûm ji xwe re me li wî dinêrî. Erê. Min wî min pir meraq dikir lê dinêrî wî ez ho kirim. Yanî zorê xwe ew jî hevalê min bû kes ho nekir. Ewna no Bi min re got, bi wan min kir, ez bi tenê ew kirim, got tê wanî wanî bibiriye. Yanî merî we ye? Ne merî me bû ji eşîrê bes yanî kulfetê me tê min bû û teamulê me hesab bike nolê yanî me yanî apê me bû. Belê. Erê. Niha em bêjin piraniya em bêjin ev kar bi taybet em bêjin ya şêx bê ya seyîd bê Vê kara bi dest wan e ne. Êwa wî ne şêx in e? Na em ne şêx in. Vaya ew jî ayat hene. Ayat ayatê ji Quranê. Erê. Werga û destî xwe ji berê de dibê dest. Wî yanî bînê ku destî xwe da min. Erê. Destî wî dibirî ayatan dixwînê. Em ew dikin 14 ayat wextê ku em kê jekî re bibirin. Em 14 ayatan dixwînê bi ser de. 14. Erê 14 ayat hene. Tu kanê bêjî ne tu nabêjî? Ez kanim bêjim ez ne hacetî merî bêjim yanî ayatê Quranê ne gîşk suretê Quranê ne ne ku bê cem xwe yanî hedîse ê Quranê ji hindirî Quranê ne. Wa 14 ayatan em dibêjin û destî teban dest jî heye yanî dest jî wiras heye destî min wergot lê hat. Îşte wî însanî Hesên Ehmedê Eyşê ez wanî min re got ez ho kirim berê mebcê dibirî va cey wanî. Belê. 14 hebce me dikire dest xwe carê her ayatekê wanî me di ser bînê ku tem ser va Mûristan e. Erê. Ser wê Mûristanê re dibir danî ayatek digo dikire destî wî 14 heb me werga temam dikirin me wî re digo. Dikane bişê me bibir yekî. Erê. Ka zarî bibir. Erê ez kanim bibirim çira nikanim wanî bi cê me dibirdî. Erê. Were vir Ebselam. Bismillahirrahmanirrahim. Di berî xwe me de bike. Ka berî xwe bide kemîrê ka dexakê. Berî xwe bide kemîrê. İşte. Ka dexakê. Na di di hindirê xwe de mijin. Ez ayatê dixwînim me bes em nikanin ayatê yanî vaya bînê sirrekê ye. Ku em ew dikin dest xwe veke. Erê. Wanî dikim me destî wê hebê ayata xwe. Gerek bigire destê xwe. Erê destê xwe ke. Bismillah. Erê. Erê bi vê rengî. Erê. 14 heb. Erê. Me ce. Erê. Ez tamam kum hebon. Yani Na bi xwe li wir Mûristan hatiye? Ew çi ye? Erê vaya ji te Mûristan hînî bîdayê xwe lê hatiye. Jê re dibirî. Erê min vê sibê jê re birî û hî carê niha me ew yanî berê me bi cihê dibirî em niha bi qelemê dibirin. Erê. Bi qelemê jî wanî qelemê jî ez dibirim. Erê. Pênûs senê? Erê dîsa 14 ayata dibêjim bi qelemê wanî. 14 ayata dibêjim Û em dibê Xwedê şifalixê bide, şifa dibe û bi dest emrê Xwedê yanî înşallah kî ku ji kê re dibirin rihet dibe. Erê. Ku kî dibîse em bî ji gunda de ji ewan de pir milet tê yanî cem min ez jê re dibirim û elhemdulillah miqabil ji tune ha. Em bê yanî bê bila miqabil yan peran ji kesî bistînim yan tiştekî tune ne. Belaş e li bûy Xwedê em bi xêra xwe em bê yanî wanî vî karî. Tu çend sal vê karî dikî? Ez emrî min 20 sal 20 û yanî teqrîben dike bê 2003 de 2004 de min Yani ev 10 sal, 11 sal. 20 sal bûn. Ser 20 sala ket. 20 sal. 2000 Erê, 2003 erê. Biborîn 20 sal. Erê 20 21 sal bûn ez wanî dibirim milet faydeyê dibîne. Wanî wat em koçber bûn çûne Tirkî li wê derê dîsa min ji milet re dibirî. Dîsa milet fayde didî. Tu li ku derê Bakurê Kurdistanê tu li ku derê bû? Ez çûme ew ê Li Sirûcê rûniştim û pê re çûme Îslehê. Îslehê? Erê. Nêzî Efrînê? Erê, nêzîkê Efrînê li Îslehê. Zoti cîranê me jî pir rî xwe Efrînlî bûn, ji Efrîn bûn. Em gî bi hev re nolê biran bûn yanî gî niha em bi hev re ew dikin. Û ji wan re yanî li wer kê me karê xwe dikir bi hev re. Belê. Ji xwe em bêjin Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê hemî mirovê hev ne. Meriyê hev ne ne. Berê gî merovê hev in yanî ku me didî em merovê hev in. Bê tiştek yanî bînê wanî me ji hev hez dikir. Yanî bînê ku em birê hev bûn me hev didî, ku me hev nedî yanî me hev didî, bi ku berê me hev di nas nekirî ha. Ku me hevdî jî didî bi kûn bînê ku merî di birayê hevdî ku hevdir nedînî hev bibînin. Me wergo bi hevdir re taamile dikir yanî muameleyê me bi hev re wergoyê xweş bû. Û heta niha jî em hîn bi hev re mitesil in, em bi hev re şûrê dikin. Ewna li wî holî ne, em li vê derê ne, em yanî hîn Ew li Îslehê. Erê hinek li Îslehê ne, hinek ji wan çûne Îstenbûlê, hinek çûne Mêrsînê. Bes dîsa em yanî bi hev re Me hevde temam nos kiriye. Xeberî me ji hevde heye û em bi hev re şûrê dikin. Baş e. Ka Kemîle li ber te silavkê ji wan re ke. Û saeta we xweş be, saeta ê Silav ji wan re ke, kesê te bîra wan kiriye. Erê birê min ê Arif, Arif pir yanî em bi hevde re bira bûn. Ew zarê xwe, pîra xwe jî Siltan û zarê xwe, qîzikê xwe yê çûk nêvî kurê xwe Hemûdê bû û nêvî qîzika xwe Rûxweş bû. Eslî xwe ji gundî Bûkê bûn. Ji Efrînê. Erê ji Efrînê bû ji gundî Bûkê. Ez birê xwe yê Arif pir silav dikim û wî û malbatê wî û zarê wî û xwişka xwe Siltan ez pir silav dikim. Û birê min ê Remezan ew jî ew jî ji Efrînê bû. Gî vana gî ji gundekî bûn. Yanî tu li Îslehê rûniştibûn hemî em ji xelkê Rojava bûn vir. Erê ew jî li wê derê bûn. Em gişk ji xwe re dişixulîyan yanî me pê îşata xwe dikir. Em ji hev di ez giyan silav dikim û xaltiya xwe Emîne ez pir silav dikim. Te silavê xwe gelek ji wan re şandin. Ka em werin cem dayikê jî tijbê. Na tu jî tişta zanê? Em bêjin na karê apê Ebdulselam dikê. Tu jî zanê bikê? Na wela ez bi karî nizanim. Min cara Li gunda berê em bêjin gelek jin hebûn mesela derman çêdikirin ya cebarcî bûn ya jî em bêjin min dibên pîrek ne? Ê berê te dî jin nediçûn cem tuxtura. Li gundê we de kes hebû? Na wala gundî me kes tune bû bes elbolan hebû jinkek bû. Wê diwanî zorî diwalidan de ew dikir. Nîv xwe pot bû. Ew dihat vê gundî? Erê ew dihate me diçû diwanî vî gundî diwalidan di zorî. Yanî kîjan jina bê zarokê xwe çêba? Ew jinik dihat. Erê. Yanî zarokê wan bi dinê dixistin. Erê, jinik dihat, jinike diwalidan dadanî ji me re qundax dikir, ew dikir, dida me. Wargonî. Sax e lê wefat bûye? Wala wefat bûye ji mêj de. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê li mirê te bê. Çûye ser dilovaniya xwe. Niha em bêjin te te ji xwe zanî piranî ev vê karî dikin, ev jî çanda miletê me êzîdî ye. Taybet çarşemê. Tu wê zanî mesela çima çarşemê? Wala yanî me ez evê wê bi dorxê bi kûranî nizan me endê ça bes em dê rê çarşemê evê mê ku em vê rikê yanî me ji xwe re kirî edet em dibê rê çarşemê yanî di malan de em bên sibê çarşemê cilan meşûn hêvarê çarşemê ke mesela serî xwe meşûn cilê xwe meşûn Çarşem cem e roka yanî miqedes e. Roka pîroz e. Roka pîroz e em bê miqedes e. Roka giran e yanî em bê rê de em bê ti karî mekin. Û wextê ku merî dibê rê çarşemê de ila sibê bibirî ew ila tiştek heye yanî nîşan e. Nîşaneke xweş e ku em bên rê çarşemê em bil ji çarşemê bîtir nabirin moristanan. Ez moristanê rê çarşemê dibirim sibê heta nîvro berî nîvro pê nîvro nabirim. Çima ji ber ku bîr û baweriya Kurda di roja çarşemê de Na her miletekî rojek wan heye ne? Erê. Em bêjin misilman roja înê ye. Erê. Mesela miletê me êzîdî em bêjin kurda hemî çarşem bû. Erê. Mesela em bêjin roja yekşemê wî dibin bazar. Erê. Kurmancî dibin yekşem. Erê. Mesela em bêjin a xiristiyana ye. Erê. Şemî a em bêjin a yewdiya ye. Yani her roja ê hinika ye. Ji ber wê çarşem jî a kurda ye. Çarşem a kurda ye. Çarşem roka pîroz e li cem me, roka xweş e. Tu niha em bêjin tê destê xwe bidê kê? Wala ez destê xwe ez li ke li zorê xwe yanî zorê xwe û zorê zarê xwe. Ez kê bi cem xwe ew bibînim, ez berê jî dibêjim edêm ez kê bibînim ku li karî min dike û sîqetê pê bikim çikî yanî jêhatiye di karî xwe de ez ki destê xwe bûdim me. Yanî te kes negirî serê xwe tu bê filan kes. Min hîn niha negirê bes ez li cem xwe elem yanî ew dikim zorê xwe zor ez destê xwe elem bên hene kirine ku ez ê pê. Çend zarok te ne? Xwedê bê û te re bê qîzikê min heft in û kurê min çor bûn. Kurekî min şehîd ket, sê min jî niha hene. Serê we sax be. Sax bin. Xwedê rehetê bidê wan û gişta jî înşala li şahiyê wan em hazir bin. Înşala. Gelek spasiyê we dikin. Saeta we xweş. Gelek spas. Saeta we û saeta Çay jî hazir be em ê çay jî vexin. Çay xwe jî vexwin. Erê mala we ava be. Saeta we û bernama we û xwe we giştî. Merheba ji we re. Çawa ne baş ne? Merheba. Navê te bixêr? Fîdan. Navê te? Merdiya. Navê te? Zelîxe. Zelûx. Berê navê Kurda Zelûx bûn, Helûm bûn, ne? Fatme bû, Fatme bû, Eyş bû, Ewêş bû. Erê. Hedil bû, Noylê bû, Seîde bû. Erê. Îslim bû, Feyme bû. Zeyneb bû. Zeyneb bû. He. Hewa vana bûn. A niha jî em bêjin navê zaroka hemî hatin gewr. Ê niha ez yekê nizam. Kurdî ne a nav kurmancî. Erê kurdî ne tamanî me nexwend ku em gî zanibin. Erê. Em işte ê berê zanin. Me nanê tîrê dikir. Erê. Dewê meşkê bû. Me boş dikir, rûn jê derdixist. Erê. Me ew rûna jî diheland, me berda hîs. Erê. Hîs di ji rûn dikir. Ne rûnê nebat me dixwar û ne zeyt dixwar. Erê. O ne nisaxî hebû tiştek tune bû. O me ava bîrê jî ava dewlê derdixist. Erê. Dihanî dihat ew jî pak bû vedixwar. O em diçûne polê. Ana em bêjin berê we palayê dike, berê we diçûn bîrê, berê we rûn hebû, her tişt hebû. Lê aniha çi heye? Êniha gih heye, gih hazir e. Ah, na em çê nakin ema hazir heye. Erê heye elhamdulillah heye. Bes gî yanî ne ezab pir te tê tenê. Yanî nanê tîrê te ne em bên ava bîrê me bend dikere navê xwe dikişand. O dew. Tu kê van diçû ve av ji bîrê digirt? Ez xwesiya xwe diçûn û ez û gorimê xwe qîzikê hindir de hebûn em diçûne avê me danî. Bîrê wer kû Çatî me radikir. Awa bîra me hîne wê hwalin. Çend çend bîr li gund hene? Wele berê bîrek bû vay jêr bû bîrek bû a me giya bû. Erê. Me bi di dewla me av dikişand. Min dawila. Erê. Çend car roj çend car çû av jê digirt? Em roj sê xetra diçûn. Sê xetra. Sê sibê diçûn. Me dihanî pê hevîr disira nan dikir. Nîvro diçûn me dihanî pê şîv dikir. Êvarê dihanî me gî pêşxê biwar dikir dan malan em lê rû diniştin. Mo çîmento hebû mo xertûm Henîfe hebû tune bû. Tune bû. Gî ezab bû. Ew me wer got. Wê demê xweş bû lê a naxweş e. Na wê demê xweş bû. Ah. Yani wê demê ezab bû bes wê ezab xweş bû. Bes xweş bû. Ne bîna go merî ne nisaxî hebû, xwarina xweş bû. Ti jî genc bû wê demê? Erê. Temenê te biçûk bû? Erê emrî min 15 16 bû ez hatime vê derê. Ti zewicî? Zewicî. 15 16. Erê. Ber vê bi çend sala? He? Te ber vê bi çend sala tu hat? Niha. Berî vê yani dema tu hatî te çend sal? Berî Heya niha yanî. Dorê 50 sal bîye zat. 50 sal. Erê. Hûn ji gund ne? Wî. Û tu ji ku derê? Ez ji Kobanê me. Ji Kobanê. Tu hatî gundê Momanê. Erê em hatine vir se bûne bûk hatine vir. Ji te re xerîbê negotin? Erê lê xerîbî gotin sorik min da kir. Çi gotin kal bêj wê xerîbê? Ma ez xerîbî min ji bîr kir ma ma. Lê lê xerîbê were merey were merey. Negotin? Lê lê. Ka bêj ka. Erê wer got digotin wê bûk jî bigire te ma hiştin. O tu çira digirî? Em pê dikenin pê. Ka çi digotin ka tu bêjê ka. Ne derman hebû ne tiştek hebû ne kil hebû. O biro wer bigire ma ke çi ke çi pozmiş. Ana nagirî. No no gî dikenin direqisin em xem û xwe girîne. Yani govendê ji bûk digirê? Nagirî no girî tune. Tê govendê ji baz dide û girî hê. Te digiriya? Hû em giriya. Ji bo çi tu digirî? Çavê me li me howo bûn. Di malek ava dikê, tu dizewicê, ne zaroka wî ne, ma çi tu digirî? Ma mal çi zan bû, me got em ji xwediya diqetin, em dibizdiyan, em tirsiyan. Peyê te bi dilê te bû? Ê wela Xwedê dike qederê ku yanî dibe dilê me bû. Teba me tiştek ew nedikir. Me digot yanî em zewicîne bes qediya. We hevdu berê nas dikir? Na. Me nedidî. Illa em dihatine wê vê derê me hêdî hin em bîna got ku êdî vê dizewicî me hîn gav didî. We berê hevdu nedîbû? Na, na hev bibînî. Yani dema tatî xwastiye. Te ne ez pê razî me, ne razî me? Na, na ê mo em hev dibînî ku em bê hev rizî ne. Qey dibê eyb e. Ha. Lê Bavê te ema li hev dikirin? Erê erê xezûre min û em bên tiyê min gihotin qolanê min birîn û bavê min jî dom û qoyl bû em dan û ne zove û ne filan ne bê bû. Tiştek tune. Ji te re negotin navê xwe çi ye? Na, Yekî na, na, na. bejna wî dirêj e. Na, na, Çi karî dike? Na, anê vekî te nebû. Te mereq nekir, te nepirsî. Wela min got, te her kesî şansê xwe. Şekir ji avê serê te dema zava berê bûk dihatin, zava çû ser xanîkî, şekir davê ser bûkê. Erê lê taştiya bûk da tema dihat, ne êvarê bû, bûk sibê dihat. Sibê da. Zava jî mikus ji nîv sibê rola te li ser xênî ye. Li benda te sekiriye. Heta bûk were. Feqîrî te peya be ma dikî çi tu bû ma bûk ma bûk ji Almanya tê. Dema tu hat te li zevay nerê te çi got? Diwêrim şorê bikim. Elo şeva bû. Ê qey sor ke qolan de bînî doşeyekî walî pêş me de berdibam bi zova dê ku ez bêm welê. Ser rê te jî digirtin. Te çav te nedidî. Çav mavê me gî girtî. Te cara te zava çawa dî lê te lê nenerî. Na. Bi carekê. Eyb e. Hem dema tadî ser xanî. Herê. Zava ser xanî bî te lê nenerî. Na ê me serî me berdey wanî ye û zava ji xwar şêkir çay dike me haş tune. Û zarok jî şekirê xwe dixwin. Erê erê zorî ku. Wî zor ji xwe re kêf kêf e zor. Erê. Lê işte dinya wanî ye. Teqile dibe. Erê dinya. Erê. Dibe her zemankî padşakî weye. Erê lê. Aniha keç û xort ev di nas dike. Bi hev re daxife şûrê dike. Carek du sê heya ev di diecibînin. Dibêje temam e piştre ev di dixwaze. Tew li bajaran dewlet û hev diecibînin ne li mal jî. Ne ser xanî ma û ne şekir ma. Xanî ma. Wê xwe xwe sirmîş kirana xwê miya gî nema. Yani salê ji xwe re rûnine heya. Wela. Lê işte wanê wanê. De spasiya we dike saeta we xweş me dî normal işte me got silav ke bidin we. Saeta te jî xweş be erha sera û xêr hatin. Sağ be gelek spas. Xwedawenda dilê min, vê sibehê ji wan çivîkên biharê re bêje bila dev ji çîveçîva xwe berdin. Ji wan zarokan re bêje bila dev ji lîstoka xwe berdin û dengê qerebalixa xwe rawestînin, ma dengê min nayê te, ji ocaxê min re jî bêje bila şêxê min dengê xwe di minareya mizgefta Kobanê de bêdeng bike, selawatan bêdeng bike, bila hemû qîrînên ayînî rawestin. Tewrat raweste, Zebûr raweste, Încîl raweste, tenê vê sibehê rawestin. Û niha dil revînê, bila dengê helbesta te bi ser vî bajarî de belav bibe, mîna sirûda ey reqîb serê min di bin alaya peyvên te de bilind bibe. Mîna xwendevanekî ji xwe razî, serê pozê min ji bejna min bilindtir be. Ji bilî awaza helbesta te, Bila tu awaz ne layiqî guhên vî bajarî be. Bila bêhna porê te ji dêvla nanê kuncî ji firneyên bajêr bifûre û niha dilrevînê çavên hestên xwe yên tijî êş ji reşgirêdana xwe veke. Min nizanibû ez ê li ser dengê awaza helbesta te şiyar bibim û hestên te yên mîna darçînê tevlî çaya sibehê bikim. Min nizanibû, min nizanibû tu yê bi hestên xwe xwe bere hinava hestên hundirê hundirê min bidî. Bila aqûbet li serê te be ku ez mîna dadgerekî nema dikarim te ji zîndana dilê xwe derxînim. Êdî ji xwe fedî dikim, ji xwe bêzar im, mîna hespên teriqiyayî nema xwe digirim. Cezayê dilê te di vî dilî de giran hat û bi hezaran sedeman ji serbestberdana te ya ji vî dilî re dibînim. Da ku te di zîndana dilê xwe de heta hetayê de dîl bigirim. Hestên te wisa li min hatiye xezebê, mîna zarokekî ji ber çûyî û dîsa jî dev ji te bernede. Li pey pêlên hestên te dibim rêwî, ber bi te ve dibezim. Dizanim tu yê niha navekî li lawê helbesta xwe bikî, tu yê nasnameya min di lînûskên dilê xwe de binivîsinî ku ez ji rehjenên hîsên dilên te hatim dinyayê û dibim dergûşê helbesta te. Wey dengê te sax be, dengê te li dinyê be, deng û hestên te. Temaşevanên me gera me li gundê Mûmanê. Çiqa gelekî xweş bûm bi hatina te jî. Ev gundê te ye. Ne? Rastî ji min re gotin mamoste Aras ji vê gundî ye. Min got bi sala em hevdu nas dikin lê ez nizanim ji kija gundî ye. Em kêfxweş bûn. Em îro li gundê we ne û însan wek te, camêrê wek te Tu ji xwe em bêjin tu mamosteyê zangehê wek helbestvan yanî gelek beşa de tu kar dikî. Çiqasa baş e mesela mamoste em bêjin berê tu bi mamostakî kurdî bigere te nedidî. Ema tu niha bi hezaran mamosteyê me çêbûne. Rast e, rast e. Em jî bi xêrhatina te dikin. Bi rastî em kêfxweş in. Yanî bernameyên vî rengî li gundewarên me, li warê me çêbibin bi rastî nirxekî gelekî hêja ye. Ew dîrokê bi salan yanî ji tenebûnê li bav û kalê me, li dîroka gund, li tiştê kevin. Em zanê ji ber ku dîroka me bi salan e derbên mezin xwarine yanî. Yanî hezaran stranên me hatine dizîne yanî. Ji ber hem bêxwedîtiya me, hûn bêxwedîtiya bi serê me de hatî. Rastî bû sedem ku her tiştê me ji ber piya herê. Ez kêfxweş im rastî bernameyên vî rengî ku em jî yek ji yanî bixwazî nexwazî yek ji wê qadê ne yanî xwe di wê qadê de dibînin ku em heta ji me tê ku em karin tiştên mayî nirxên me yên mayî bînî ji to bibêjim bînî asarekî bînî kelpîçekî ku di bin lingan de maye ew tişt çiqas werin zindîkirin bi rastî ew ê ji dîrokê re bibin yanî mal û milk ku em kanibin pê wê kanibin di raya cîhanê de pê şûrê bikin, pê biaxivin yanî kes yek tê ji te dipirsê dibî dîroka te, çanda te çi ye? Eger tu nizanibî wê demê tu nava alemê de wek kesê kêm dî. Ê her çiqas em dibêjin zimanê me, çanda me dewlemend e jî lê mixabin em bi xwe jî dikevin wê kuncalê em wê dewlemendiyê bi rastî hîs nakin. Ew jî gelek sedemê wê hene ku bi rastî me got yanî mesela pişaftinê, pişaftina ziman, çand û wêjeya me, nirxên me ev bûne sedema ku yanî ev tişt kêm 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 em bêjin were zindîkirin yanî. Baş e mamoste, ji xwe em bêjin tu di yalî helbestê de kar dikî. Em bi pişta em behsa zangehê jî bikin. Em hinekî behsa helbestê te kengî de dest pê kir. Yanî wek em bêjin Aras Hiso kengî dî yanî got ez helbestvan me. Yanî te xwe kanîbe te binivîsanda. Bi rastî mesela helbestê meseleyekî hinekî yanî wek em jî di nav vî warî de hinekî di nava helbesta kurdî de hinekî bi teşqele ye bi rastî pirsgirêkên wê hene. Eger eger ez werim ser xwe di destpêka em bêjin di vê merheleyê ciwantiyê de gava me nû dest bi kurdî kir û bi rastî me bi helbestê dest pê kir û ez vê bêjim ji gelek helbestkarê me navdar hene û em ketin yanî di bin bandora helbestkariya wan de yek ji wan wek helbestkarên mîna Ehmedê Husênî, Arjenarî, Rênas Jiyan yanî bi peyvên hindik û em bêjin bi derbirînên çi çi tiştên ku bi me re derketin me dinivîsandin. Lê mixabin cem me ew kêmanî heye belkî her helbestkarek jî dikare vê gotinê bibêje rexne an jî nirxandina helbestê cem me tune ye an jî lewaz e yanî ew asoyên bilind wek di helbesta erebî û helbesta farisî ku bi salan e pêşketin di ber wê helbestê de hatine kirin cem me jî di warê helbestê tiştekî nû ye yanî em vê bêjin û gelek kêmaniyê wê hene ku em îro her kes xwe di helbestê re jî dike. Wek ji wan be tiştekî hêsan e, tiştekî rehet e bi peyvê hindik. Lê ku tu werî rastiyê ê harî zehmet helbest e. Belkî romanekê de, çîrokekê de te kanî tiştên xwe bi hûrgulî, bi tefasîla vanê bibêjî. Lê di peyvekê de tu kî çawa her tiştê xwe di peyvekê de bijî. Zehmet e yanî. Yanî bi hêsanî nayê nivîsandin. Fe lema îro jî yanî ez bi xwe nikim wek helbestkarekî bi xwe. bibînim. Yani ji ber ku temenekî nû ciwan me dest bi helbestê kiriye. Yani esas wer wek pirs werê min pirsîn min ê bigota min zûtir helbesta xwe çap kir. Yek ji wan sedeman ya din jî ji ber ku bi rastî cem me nivîsandina kurdî yani wek hesretekê yani ji salan de maye. Lome li ciwanê me jî nabe gava dixwazin binivîsînin û belav bikin û erê na. Lê li hember wê şîretkarî û rexnegirî van tiştan nehebe, tişta ku derket jî wê tişt pir bi xweşikayî derkeve. Fe ji ber vê yekê jî mesela helbestê hinekî di nava me de aloziya wê heye. Yani te dibêjê min zû dest pê kirî. Yani gerek te dereng hinekî çap kiriba. Yani mesela erê dereng çap bikiriba yan jî niha min belav nekiriba. Ji ber ku bixwazî nexwazî helbest tiştekî bînî wexmekî bi salan yanî gerek em bêjin bînî kelpîçekî bi salan gerek tam bide bêhn bide dawî de ku kanibê tiştekî xweşik jê derkeve. Lê me got jî lome jî nabe ji ber ku însan ciwan wek hestên germ, kelecan dixwaze ew hesretê salan mesela nivîsandina bi kurdî fe ew bû tecrübe yanî bixwazî nexwazî Ew berhemên mirovan ê yekemîn dibe tecrûbe ye. Mamoste pirtûk dim te re ew çi ye? Ji xwe yanî bîna min destpêkê te jî gotî mesele ez ne tenê helbestê dinivîsim. Lê dikanî bêjî erê min bi helbestê dest pê kir. Yanî çaxê ku însan bi tiştekî dest pê dike tecrûba tecrûba însana çê dibe bîtir xwe di warekî de ka çi dibîne bîtir ez vê dawî Ez dikanî bêjî çîrok ez dinivîsînim yani mijarên pexşanî ez yazî dikim. Ev berhema duyemîn bi xwe berhemeke hevbeş e. Piştî rizgarkirina bajarê Kobanî me û çend hevalên xwe pirtûkek bi navê Çirûskek ji berxwedana Kobanî gelek çîrokên cuda cuda çîrokên şervanan, çîrokên birîndaran hûn zanin ew bêtara ku di salên 2014 de li serê Kobanî dihat Gelek film û sînema û gelek tiştên girîng li ser hat çêkirin û gelek di alî nivîsandinê de kesên biyanî hatin li ser Kobanê nivîsandin lê mixabin me ev yek kêm kir yanî. Yanî ev kêmaniyek e. Yani demê pêş de nikarin bikin. Lê demê pêş de her tişt wek te gotî bi lez jî çê nabe. Her tişt serê me re de rehet dibe dan dizile ku piştî wê merî kanibe binivîse. Gelek mijar bi rastî serê min de hene ku demê pêş de wek Pirtûkeke cihêreng taybet merî li ser binivîsê. Felewma me û çend hevalê xwe ez jî di sê çîroka de tê de beşdar im. Navê wê Çirûskek ji berxwedana Kobanê me çend çîrok Ev pirtûk li hemî cîhan e? Erê li hemî cîhan. Me temaşe dike kanin bixwîne. Erê ev ne tenê rastî ev vê bibêjim ev ji alî weşanxaneyê Şilêr ve hat çapkirin lê ne tenê ji li Kob yanî bibûne li Rojava hat çapkirin. Li Bakur jî ji alî weşanxaneyê Aryan ve hat çapkirin. Û li Ewropayê li her derê jî bi rastî belav bû ev pirtûk. Yani. Baş mamoste. Ji xwe wextê me pir nemayî. Ji xwe tu jî malbatek hunermend na. Ne? Bavê te, apê te. Belê. Bi rastî yanî bavê min jî û apê min jî û metên min jî bi rastî yanî endamên kevin ên koma Botan. Yanî hema hema. Kem navê wan jî bêje. Bavê min Hemedê Qoso û Apê min Tîmaf ku navê wî hunerî ye Sedîq û yanî vana du kesên sereke bûn ku di koma botan de cî xwe girtibûn. Yanî em dikarin bêjin ne yek ji damezrîner yek yek ji em bêjin kesên avakarên ê koma botan Kobanî bûn. Yanî ew bi salan cî xwe di nav koma botan de girtibûn. Helbet ez jî bixwazî nexwazî ku ez ne yek ji endamê wê komê bim jî lê tesîra xwe ne di warê hunerî de be jî lê hinekî di warê rewşenbîrî di warê çandî de ew qas em bêjin kêm zêde tesîrek hebû li min kir yanî yanî min hîn tê bîra min e gava ku em biçûk bûn yanî her tişt gava ku bi dizî bû erîna Dihatin mesela di koşeyekê de di xurfeke biçûk de sebanî ku rejîm bi wan nehise erêna. Belkî vê dawê em gihîştimê pir negihîştimê kê lê li gor çîrokên tiştê ku bavê min û apê me ji wer digot bi rastî zilm û zehmetiyekî pir. dikişandin heta ku kanibin stranekê li Skaşê Miştenû li ser sahneyê bibêjin. Jixwe ez jî 95 di komê de bûm, 95 de em jî bi dizi bûn. Li bajarê Helebê her tiştê me bi dizi bû. Mamoste em gelek spasiyê te dikin. Mala te ava. Gelek spas Gelek spas ji bo te. Rastî em jî kêfxweş bûn, hûn hatin vî gundî û me bi hev re kanibû çend sohbeta çêbikin. Gelek spas helbestvan ê hêja û em ne tenê bêjin Kobanî Kurdî. Erê. Ne? Erê. Aras Hiso gelek spas. Sağ ol gelek. Temaşevanê me, em ê niha jî bi hev re dîroka gundê Mûmana Ezza nas bikin. Ji xwe mîvandarê em bêjin Apê Selîm ne? Selîm Hisên ne? Em dikarin maykê nêzî bikin? Tamam erê. Erê. Hûn çawa ne? Baş ne? Sax bê, sax bê. Xwedê ji te razî bê. Sax bê. Em mîvanê we ne, me xwest em gundê we jî nas bikin. Têdî em li Rojavayê Kurdistanê digerin, her gundekî em nas dixwazin nas bikin, têkevin dîrokê. Dîroka gund, em dixwazin tu ji me re behsê bikî, kê gund ava kiriye, ev gundê we çend eşîr tê de ne, resipiyê we berê kî bûn, hinekî em nas bikin di riya te re. Tibê. Bi xêr hatin ser çavan hela selam. Gundê me tedî mamoste dibê Mûman Ezo. Mûman Ez û kolkê me bû, zotiva gunda çêkir, şên kir. Gundî me jî ji di eşîra dest pê dike. Zotî tedî berê koçberî hebû, milet em bên hinek em bên eşîrê dinan, eşîrê dinan yê dîda vir dahê. Dinan ew jî hatin cem me vî gundî de. Zaten gund me çêkir û me kolkê me şên kir. Na di gunda di eşîre hene. Erê di eşîre. Na em bêjin her du eşîr tu behsê dikê. Gundê we li vir hene başqeyê vê gundî. E gundê wan ê di nan Til Şehîr bû vê nêzikê. Erê. Ewana koçber bûn hatine vî gundî. Te dî berê koçberî kim bû wanî. Yanê ji bo debara jiyana xwe însan ciyê xwe digewre. Zaten erê. Erê ji bo pe ji bo em bêjin debara jiyana xwe. Yanê ema ji wir hatine vir. Erê. Koçberî dema tu ji welatê xwe derkeve dibe koçber. Na di hundir welatê xwe de em bê. Yanê xwediyê welat in. Erê. Ji li vir dibê eşîrê dîdan û ê dinan. Em ji vê derê zatî xwe li xwar zêhev dine. Gund jî em dibîn mûman sê mûman in. Mûmanê Ezo ye. Çar mûman jî têne hesêb. Mûmanê Ezo ye, mûmanê Şêx Bekir em dibên, mûmanê Kurdan û mûmanê Macira ye. Kujin herî kevin e? Gundê herî kevin mûmanê Ezo. Ev e. Ev e. Ev gund ji her çara kevintir e. Ji her çara kevintir e. Zaten mûmanê Kurda ji vî gundî derketî, mûmanê Ezo derketî. Derketine nêv erdê xwe. Pir wekî din mal hene. Di nav erdê xwe de lê çêkirine. Te dî cî teng dibe. Gundî me bîtirî 15 malan heye meselen em bên malan. Jê hinek dervê gund lê dikin. Zaten nav hinek derdikevin êdî gund teng dibe jê derdikevin nav erdê xwe. Yani ew jî nav erdê xwe li Ew jî nav erdê xwe ne. Mûman jî em dibên yanî çira mûman bê mûman e. Em dibên bînê em dibên mûman bi erebiyê şema. Li Yani dor mûm. hev dine mûm in. Mûm. Erê Nav mûm in. jor hatiye. Zaten berê mûm bûn ew tiştê çirê Erê. ew hebûn ê mûm hebûn. Em dibên ji wê ew ê tê yanî mûman. Yani navê gund ji wir hatiye. Navê gund ji navê mûman. Û kesayetê gund ava kirî navê xwe Ezo bû. A ê nav ava kirî mûmanê Ezo zaten navê xwe Ezo bû Ezo jî kolkê min. Belê. Na darek heye li gund. E herî destpêkê hatî çandin ew dara ye. E darek e. Dara kê Ehmedê Eyşê jî dibêjin ne? Erê. Ew dara ê Ehmedê Eyşê, Eyşê em bên Ehmedê Ezo. Eyşê bi navî ew ê tê naskirin. Erê. Em dibên Ehmedî Hisênê Ehmedî Ezîz. Ezîz Eyş de bi ew ê tê xwendin bi navî dayikê. Bes Ehmedê Ezîz. Ew dara ji te zatên Ehmed çandî. Ew dara herî destpêkê bû. Ew kolkê min wî çandî. Ê herî destpêkê di vî gundî de ew dara hane herî kevin e û me got ew kevirî pêş gund ew ê dîngê kevirekî kevin e em dibên mehserê çi ye em wê warga nav lê dikin. Û gund te dî zaten ew însanê hane ew însanê hane ku çandinî zaten niha kes nav me de tune ye. Erê ri spî wekî bûn dema mesela bêjin rojekê cejna mesela dema eyd cejn dihat. Ya mirîk çêbiba ya jî dawatek çêbiba li vê gundî rîsipiyê we kî bûn? Dikarî navê çend kesa ji me re bêjî? Îşte rîsipiyê me te dî berê eweke xweş bû yanî tiştekî xweş hebû. Yanî em dixwazin ew tişta ew dewra vegerê. Berê ca me kerebe tune bû. Ew dadihanîn. Zaten me digot mûm ji wê ev e. Pê re Lukus derketin. Lukus derdiketin. Bavê me Hisênê Ehmedê Eyşê ku Lukus dadihanî oda xwe hebû. Tu gunda taban. Oda xwe hebû ku Lukus dadihanî milet gî bi şev kom dibû. Te dibînî niha televîzyon ew tiştana tune bûn. Milet gî kom dibû ku wextê yek tune bû digot herin bonê kin. Me digot belkî karekî xwe ye tiştekî xwe ye digot na nabe. Belkî yanî nisa nexweşiyak hebe tiştek hebe bira em zanibin em vê re bibine alîkar. Digot bonê kin bira em zanibin bira were hazir be. Yanî bînê her şev Lazim însan hevdu bibîne. Hevdu dibîne. A niha milet ji hev dûr ketî, ne wek berê ye. Îşte niha ne. Tedî wê çaxê jî ew meîşet bi rengekî dibû. Yanî milet diçû karê xwe yê çolê dikir û vedigeran hêvarê gişkî li mal bûn. Me digot meselen belkî ji gundekî şexsek tune bû ew jî yan li Şam bû yan bajarekî wan yê Heleb bû. Niha em dibêjin her malbatekê ew dibe yanî Wanî wed'eke wanî çê bê, zirûf çetin bê. Em xwe niha cotkar in, em dişixulin, em em karî xwe çolê jî dikin, em wekî din jî dişixulin. Em yanî muezif in jî de bi rêxistinê. Di rêveberiyê xwe ser de? Baş e. Çixa em bêjin niha di gund de gelek dar hatine çandin. Ne? Dar. Û debara xwe bi çi dikin di gund de? Em vê derê bîtir debarê xwe zaten erdê me em dora jî diçîne. Lê î bîtir cê genim e ji te dî madê mê reîs vanan e. Av li gund heye? Av li gund heye bes bi ne bi rengekî ku yanî em bên avî bê û ew avê pir bê. Yanî milet pê bîstanan ber mal diçîne niha me li vê derê bîstan çandê gundiyan gî warga bi wî rengî çandê. Yanî pê Îhtiyacê keskayê nebin yanî bi xwe bi xwe ji xwe re bi dest xwe çê. Lazim însan her kes bi xwe biçê. Ji ber ku ana rojekê di deriyê em bêjin li Rojavayê Kurdistanê deriyê me hat hatin girtin. Milet dê çawa xwe jiyan bike? Lazim e bi xwe biçînê. Zaten Gerek e her kes bi xwe biçînê kanibê xwe jiyan bike yanî. Erê. Zaten gundî kê vî rengî xwe ciyan bike yanî ku têr ji xwe dike ji halî gewrayê de ku mirîşkin tişt miştê wayne çandinê dike bîstana ji xwe re çîne doran diçîne mena çandine yanî ku zeytê yanî ew gundî ku wextê ji dil de bixebite di gund de zaten bêhtiyacê tiştekî nabe bîtir yanî Hişetê xwe pê dibe, debarê xwe pê. Ka em werin ba mamoste Mehmûd jî. Mamoste em yekî behsa ji ber ku tu ji bi xwe mamoste ye, min yekî behsa xwendinê bikin di gund de. Ji xwe dibistan li gund tune ye ema piraniya milet xwendî ye ne. Belê ew dibistan li gund bi xwe tune ye ji ber ku gund çûk e. Bi navî gund dibistan heye ku em bên dema dibistan ser navî gund hat gund pir biçûk bû Ji gund derketibûn hevalê me jî wanî ser ziman. Gund biçûk bû dibistan em bê li gundî Momanê Xerbî me danîn. Lê hema niha em bên şagirtê me zorî pir bûne. Em bên derdorê nêzî çel zorî heye. Niha darê dibistan darê darina dibistanê Minaz e ji ber ku Minaz nêzî me ye. Ema astî xwendinê em bên ji destpêkê de ji ber e yanî bi şekil am xwendin kêm bû li mentîqeyekî kêm bû. Ji destpêka me em ê kesê me xwendî di gunda em bên apê min hebû ew jî naçê rehmetê xoce bû. Navê xwe navê xwe çi bû? Navê xwe Xelîl bû. Xoce Xelîl. Ew ya li va der doran dihatine cem ew na fêrî em bê Quranê dikirin, fêrî xwendinê dikirin li gorî ku dixwastin. Pişt re dibistan çêbûn Dibistan çêbûn ji ber ku gundî çûk bû me derdorê nede kesan me xwend. Em bê kesê camî nehat gunda kesê gihîştinê astî zanîngehê em pênc kes in. Yek jî diktor em bê bijîşk e. Em kesê din e jî di di sê kes em ê li derve ne ew jî gihîştine astî camî ji ber wed'ê em bê derketine derve. Ê me ez xwe mamostî beşî frensî Min xwend û pişt re em bên şoreş dest pê bû dibistanê kurdî vebûn. Min xwe fêrî kurdî jî kir û destpêkê ji ber ku li dibistanan mamosteyê kurdî kêm bûn. Me xwe fêrî kurdî kir û dibistana de zarok ew kirin, fêrî kurdî kirin. Hetanî astekê paşê ez vegeriyam min beşê xwe temam kir û ez niha jî ez bi xwe zimanê frensî didim. Ji ber ku beşê min î sereke bû. Bes hezkirina min ji kurdî re hebû. Ku çaxa em bê derfet çêbû, dibistanê kurdî çêbûn, ez yekser vegeriyama kurdî. Vegeriyama hundir dibistanê kurdî. Lê hema niha ez dinêrim em bên şagirtê me dorna ew ê, dorna dibistanan hezkirinê xwe pir jê re heye. Berê em bên ji gundgî em 4-5 kes diçûne dibistanê. Em diçûn dihatin kes pêş me de tune bûn em bên ku me fêr bikin em hîn zêde hejmarê me pir bibe. Ê niha ez gor ew ê şagirta dinêrim û zaroka dinêrim hezkirinê xwe jê re pir e. Ji ber ku bi zimanê xwe ye. Ha ha ji ber ku. Bi zimanê xwe dixwînin. Ji ber ku Di hundir dibistanê de bi zimanê xwe ku çi hundirî wan daye derdixin ku têne mal demê têne mal pir caran ez dinêrim şagirt bi xwe ev kom kirine em bên yek bê mamostê û çi agahî di hundirî wan de heye û çi tê ser zimanî wan di ew ê rojane de jiyanê rojane de bi hev re ew dikin bi hev re didin distînin agahî agahiyê xwe zêde dikin û hezkirinê xwe jê re heye. Baş e. Dixwazin tişkî zêde bibêjin? No li ser ji ber ku ez mamoste me ji holî xwendinê de va tişta min hevalî me got em dixwazin tiştekî di zêde bikin ser girîngê gund. Gund gundî me ew lê hebû dîng heye. Em bên berê ber em bên nolê niha kargeh memele tune hebûn em bê dîngek heye. Ew dîngo Li gorî ku em zanin ji me re dihate gotin ew dîngo nolê memelakê bû, kargehekê bû. Em jê re niha dibên meserê zeytê em bên. Warga ku pê zeyt çêdikirin li gorî wa dîngê tê xewnandin zo ti we dîmen girtin jî. Em bên navî dîngê bi xwe jî ku ji ber ku ew dengî jê derdiket dikire dînge dîng Ku navî xwe li gorî ez zanim ji wî dengê hatiye. Baş e. Gelek spasiya te dike. Spas ji we re Kes wa tişkî zêde bêje? Mala ava be. Spas ji Ka hûn çi dikin? Merhaba ji we re. Ka hûn çi dikin? Hûn rûniştine? He? Padûzê? Padûzê çi dikin de rasta yani. Bi Tirkî digotin bêçer. Li Kobanê dibên çi? Patûs. Li Cizîrê çi dibêjin? Derrase. Ka hûn çawa ne? Baş. Ka hûn çawa çi dikin? Ka xwe bidin yalekî. Ka hûn çawa çi dikin? Navê te çi ye? Mehmûd. Mehmûd, navê te? Ka. Navê te? Osman. Te? Xebat. Te? Hemle. Romo. Romo. Çi? Mem Esra. Ê te çi bû? Kamîran. Kamîran. Ka xwe bidin alî kî were were ber. Ji bo temaşevan makînê we bine. Bine temaşevanê me ji xwe re çi çê dikin. Bi rastî jî me jî zarok me jî yaneke çê dikir a ne? Wîn herû çê dikir ji xwe re. Erê. He? Niha me em bêjin mekteb tetîl bûye ne? Yani niha dibistan nemayî. Wê giştî dixwînin? Erê. He? Erê. Wê derê ku der dixwînin? Menaz. Gundê Menazê, ne? Te taraf çende? Ê çara. Çara. Niha niha em bêjin niha a niha nimal ne. Ne? Mekteb nema. Tetîl bû. Nê çi bikin? Dewre. He? Ke dewre. Sexa perwerde bik ji bo sala pişê. He? Mamoste we kî ne? Mamoste. He? Navê mamoste we çi ye? Meysa. Û kê va? Çend mamoste we ne? Mamoste me mamoste tecmîr. Çend ne? Yek. He? Yek. Mamoste tenê? Ê mektebê. He? Ê mektebê. Erê? Donzde ne. 12 mamoste. Çend ji gund ne? Ji gund tune. Gund mamoste we tune ne? Didine dide. Didine. Mamoste Mesûd heye? No. Ne? He? Sisêne. Sên, mamoste Naz û Cîhan û Mesûd. Mehmûd Ne? ne mes. Ê herî xwende ji we kî jî hatiye? Ê herî zîrek? Az. Tu ye. Ji ber wê tu makîne çêdikê. Temaşevanên me em bêjin behsa em hefara bikin deqaqa hefare çi jê re dibêjin nizam mîne awas navekî wê din heye xeraze hefare deqaqa sê navê wê hene destpêkê ji Kobanê de dest pê bû niha di herê ku derê li dinyayê bela bûne giştî ji Kobanê ne tu kujan dewletê bixwazî kujan welatê bixwazî gişt Kobanê dibêje em li ji Kobanê ne. Hemî em bêjin bîra dikunin. Ji ber wê wê jî niha wên patûza çêdikir. He? Erê. Na wexta dema patûza jî gundê we diçûn patûza? Erê. Kî derê? Bavê kê jî diçû? Bavê te diçû? Navê bavê te çi ye? Hemed. Hemed. Wer ka wer cem wer cem. Ka bavê te çû ku derê patûza? Qereq. Gundê Qereq. He? Gundê Qereq. Çi bû eniyê te? Mûristan. Mûristan e? Min giştî Mûristan yek tij wê ketiye. Çend bi Mûristanê ketin di vê gundî? He? Du du si sê. He? Wekî din kî dere poduza ji we? Ka lîstikê we çi ne? Lîstikê we? Paduz in. Lîstikê we bes paduz ne? Ma poduza min çi dikin? Hûn çi dilîzin? Elabê we çi ne? Elabê xirbe de. He? Qalabana direksin. Wî van çê dikin? Wî çi dilîzin? Padûsa. Wî bi dervê padûsa wî çi dilîzin? Der mektebê çi dilîzin? Tûpê. Çi? Tûpê. Tûpê. Erê. Û çi va? Tûpê. Erê. Hebislî. Çi? Hebislî. Hebislî çi ye? Çawa ya? He? Ka çawa? Dibine hepse, dibe dûrê êdin, holiyan digirin dibine dûrê êdin, êdin dirivin. Yani gerek çend dirîzin? Çi qasa be dibe. Qasa be dibe. Erê. Hûn çi hev de giştin? He? Hûn çi hev dine? Pismamê hev ne? Erê. He? Erê. He. Ê baş e. Ana te te paduza xwe çêkê, e kam te çawa kirî? He. Ev jî patûz e. Derase. Na tu rê çenda kanê çêkê? Rê. He? Ez kaş serî xwe rakim bine te bibînin. Sisiya. Rê sisiya. Ê wala baş e tu rê sisiya çêkê û tu ji xwe re bifroşê pere te yê çêbin. Ne? Nafroşe. Tu nafroşe? He? Ki ha padûs tê wek wê nûgê çêke, wek mezin çêke. Ê de baş e. Seheta we xweş. Lê bi xatirê we. Bay bay. Bi xatirê we. Bay.